Mesela ji aliyê mêr de tevê bê zarok çê dinya ji aliyê jin ve jin derna çira jin ji ber jin neh meha zarok tîne. Berê min dît derî nuha ê nuha herçî zarokê bikeve zîde bijê min şine bas û nare carê ka zarokê min bûye çend bes ê berê ê berê ev heyvê zanî ev heyvê zanî ev heyvê zanî me te ez zarokekî zikê min de zê zî çimka Ez bi heyvê wan nafikirim. Ez ê ez bijim mirteh ez bixwim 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 ez ê çim sonarkî xwe girim sonarkî cem min. Serî dest xêr hatina we dikim. Navê min Xalî Hisên e. Endama Meclisa Dihula me. Ez jî tevlî vê perwerdê bûme. Bi rastî perwerdeke xweş bû. Tiştekî xerîbe bû li ba min mesela. Min hişka dinê min perwerde nedîbû. Ez dixwazim jin hemû perwerde bêne kirin û xwe zane bikin, xwe rêxistin bikin. Tevlî perwerde bibin tiştekî xweş e bi rastî. Ji ber ku cara beriya me dîtî jî bi rastî li ba me jî tiştekî wekî xerîb bû bes bi rastî piştî min tevlî bûn gelek tiştekî xweş bû. Bi dîna hevala jî kêfxweş bûm em weke malbateke bû bi rastî perwerda me pêk re derbas bû. Ez dixwazim jine cîhanê tevlî rêxistinê bibin tevlî xwe zana bikin xwe rêxistin bikin. Ji ber ku heke berî fermanê jî min rêxistin kirîn bûna min dizanebûna û hevserê me nehat be ferman û serê me nehat bane. Perwerde lazim e bibînin ji ber fermana mesel de fermaneka dî heke bi ser me dihatin rê li ber bigirin. Li ber 2014 jî ke min rêxistinî kirîbûna û min perwerde kirîbane ew nedihate serê me. Belkî ferman çêbibe bes wiha li serê me nedihat. Ber da ku xwişkê me gelek hene destê wan de ji nezanîn bû ji ne perwerdekirin bû ket perwerde kirîbûna û hevserê me nedihat. Lazim e xwe pîş bêxin, xwe zana bikin, xwe perwerde bikin. Ji ber ku ne jinê Êzidî ye hemû jine cîhanî hemû re dibêjim. Serî dest xêr hatina we dikim ku hûn vê derê hazir bûne. Navê me Cano ye. Ez berdevka Meclisê Xana Sohrê me. Em tevlî perwerda 15 rojî bûne, perwerda fikrî. Ser esasê ke em xwe pêş de bi Pîj de bidinê tê û em rê li ber fermana bigirin. Ji xwe me perwerda komîna jî bir. Perwerda komîna ser wê esasê heke milet xwe rêxistin bike, tevlî komîna bê, milet xwe bi xwe xwe rêve bibe. Ne meselen xwe mihtacî ji derveyî welat bike ya xwe mihtacî meselen yekî dîtirê bike li axa xwe de, li ji me te li gundê xwe de, li mala xwe de, derdorê xwe karibe komînekê çêke li rîza xwe de. Me ser wê esasî jî me perwer bir li ser komîna jî û niha jî me dest bi komîna kiriye li Şingal de em ê komînê di xwe çê bikin. Navê min Nedo ye, Nedo Şingalî. Em li vê derê dewre vedikin. Ev jî cihê keç û jinê di Êzîdiya ye. Em dewrê vedikin. Dewre jî deh roj heta panzdeh roj in keç û jinê di Êzîdî têne vê derê. Dewra me jî ser navê Şehîd Zelal e. Bi rastî me got em ê dewrekê vekin ser navê Şehîd Zelal ji ber ew jî Navê wê jî li her derê Şingal bela bû yanî hevaleka hêjayî bû ked da te'b da ji ber miletê Êzîdî. Em jî li vê derê keç û jinê di Êzîdî tên xwe perwerde dikin li ser navê Şehîd Zelal. Em jî van 15 roja me perwerde dît derse ew ders jî mesela dersê ser çi re me dît serê jinolojî re me dît serê komîna re me dît. Pêwîste her însanek xwe perwerde bike. Ji ber heke însan nikaribe xwe perwerde bike însan tiştekî nizanê. Perwerde ji her însanekî re divê. Ji ber perwerde însan zana dike yanî însan de xwe ya kirin heke însan bîjê ez xwe nû nas dikim ez zanim ez çi karî bikim ez çi karî nekim ne însanekî yanî mawsayî valayî li mal dey pal dayî bê yanî her însane karibê bê xwe perwerde bike. Ev jî cihê ê perwerdekirinê ye, cihê dersê ye. Heçî însanê karibê bê xwe perwerde bike ew kêfxweşiya me ye. Ji xêr hatina we dikim, ser çava hatin. Weke ez jî Neame Zoravayî me. Em hatine vê perwerdê û rastî ev perwerde vedikin ji keç û jinan re weke mesel nexweşî dîtine, fermanan re derbas bûne. Weke her tiştî nexweşî dîtine, her her tiştî heyî weke nexweşî bi serê jinê tê. Yanî em vê perwerdê dibenin ji ber heke em karibin xwe bi rê ve bibin, em karekî ji xwe re bikin, weke em komîna çê bikin. Her tiştî em karibin yanî jin karibê bi rê ve bibin, ez vê em bielimin ji vê mesela ji vê perwerdê em rabine ser xwe û weke serhildanekê em rabine ser xwe. Rastî ev careyekê ye ez perwerda girtî dibînim. Ev weke serkeftinekê ye ji min re. Ez tiştê wiha zanibim, weke tiştê berê zanibim. Ez gelek tiştî ez gelek lê ecêb mam weke ez tiştekî wiha bibihîsim, ez tiştekî wiha zanibim ya ez karibim ji hevalên xwe re bêjim, ji cînarên xwe re bêjim. Îşelle serhildan e ji me re yanî tiştekî gelekî baş e. Me jê hilgirte û îşelle me hî bitir hilgirin û em karibin rawene ser xwe, em karibin her tiştî bikin heke ji me re û heke ji derûdora re û heke ji her keçik û jina re bê. Îşelle em karibin wan jî rêve bin û xwe jî. Navê me Şîrîn e, ji Xana Sohrê me, Meclisê Tajê me. Em hatîne vê derê dewra me ji panzdeh roja dest pê dikir a perwerda me xweş derbas û rastî û me di vê perwerdê de ji me re bêne vekirin ji ber ka em karibin tiştekî xwe jî hilgirin paşrojiya zarokê xwe bên a civaka xwe bên em çin der û dorê xwe jî perwerde bikin em zane bikin em pîşketinê ji wan jî re çêkin. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn vê perwerda ke em hatînê. Gelek înca min di perwerdê heyna li ser komîna re bû, ser jinolojî re bû yanî ser civaka êzîdî re bû, ser gelek tiştî re bû, ser demokratî re bû yanî gelek ser gelek tiştan re dane me. Bi rastiya Xwedê gelekê perwerdeke xweş bû û pîşketî bû. Îşela em ê pîşkevin û em ê pîşketinê ji civaka xwe jî re çêkin.